Dem baş bînerê hêja, bînerê kanalê Badînan Sad, bînerê bernamê Morkirin. Eve careke dî xizmet xizmeta we de ji bo pêşkêşkirina xelekeke nû ji bernamê Morkirin ku bernamekî taybet bi êziyaveyê girêdaye. Bînerê hêja berî em biçine di nav babetên xwe de me hindek nameya hîn ku arasteyî binemala Mîr Tehsîn Beg dikein ku wexirkirina Dayê Tirko ku hevjîna Mîr Tehsîn Beg Mîrê Êzîdiyan li Iraqê û cîhanê û paşî morkirinê wê berdewam in. Sekretariyeta Heval Mam Celal bo xirkirina Dumahiye Xanim Tirko Cindî, hevjîna Mîr Tehsîn Beg Mîrê Êzîdiyan li Iraqê û cîhanê, pirsnamekê arasteyî binemala Xwedê ji razî diket. Ev e jî deqê wê ye. Berêz Mîr Tehsîn Beg Mîrê Êzîdiyan li Iraqê û cîhanê, bi mixabinî ve deng û basê we xirkirina Xanim Tirko Cindî hevjîna te bi gehişt. Lewra pirse û hevxemiya xwe, Hevxemiya Serok Mam Celal bi te û êk bi êk bi endamên xêzana te ya berêz û binemala têkoşeran û xweşk û birayên êzî digehînîn û ji Xwedê mezin û dilovan dixwazîn Xanim Tirko Cindî bi behişta xwe şad bit û sebr û hedarê bidete hewa. Sekretariyeta Heval Mam Celal. Dîsan bi navê stafê Kanalê Badînan Sat û bernamê morkirin û herdu mêvanên xwe jî Serexweşiyê li binemala Mîrê Êzidiyan dikein bi axirkirina hevjîna Mîrê Êzidiyan Daytirko, hêvîdarên ji Xwedayê mezin ku cihê wê behişt bitin û sebr û hedarê bidete Mîr Tehsîn Beg û malbata wî û hemû Êzidiyan careke dî Xwedê birehmînêt. Belê bînerê hêja de em hûn niha jî berf raportekê ve biçîn çîne çiyayê Şingarê ku evro li Şingarê ku Êzidiyan Xirvebûnek encam dabûn li ser ewan keç û jinên êzî, wan zarokên êzî ew ên di nav destên DAIŞ de ku çend zilm û zerdarî li wan tête kirin û morkirin dê berdewam bin. Piştî belavbûna kurtefilmekî li ser torên Komelatiyên Facebookê ku tîroristên DAIŞ belav kirî û di wî kurtefilmî de du zarokên Êzidî bi navê Emced û Es'ed birayên hev û din e, mîşkê wan hatiye paqijkirin û aynê wan hatiye guherîn. Tîroristên DAIŞ wan han didet ji bo xwepeqandinî di nava Mûsil de. Ew her du zarok bi rêya trompilên bombeşkirî xwepeqandîne û evê çendê nerehetiya ku dîsa dilgiraniyek li cem tevahî Êzidiya dirust kiriye. Ev ji bo gihandina dengê Êzidiya û sekinandina van kiryarên nemirovane hemberî zarokên Êzidî hejmareke mezin ji xort û gencên Êzidî li Şingalê xurvebûnek encam dane û tê de peyanamek xwendine. Em li vê dirê sekinîne ji ber keç û xwişk û birayê me li destê DAIŞ de. Ev çend sal e em dibînin li destê DAIŞ de û miletê vê dinyayê hemûkê lî nanê rê û tiştekî ji vî miletî re nake. Em dibînin semtekî duwelî ye û em dibînin li vê tiştî de gelekê sermafer e. Em bisekinin, em dengê xwe bigihîne hemû cîhanê ji ber wan zarokên li destê DAIŞ de û keç û xwişk û birayên me li destê DAIŞ de. Û ji ber ew ê dike fikirê wan dişon û serê wan pîsi dikin, tiştê pîs bikine serê wan de û xwe bifecirînin. Bi hezarayê di weke Emced û Es'ed heyne û serê wan dişon, bên xwe bifecirînin. Îro em sekinîne beramberî cîhanê hemûkê, em Jin, ev ne fikrê zarokê di me ye, ev ne fikrê êzdiyê di me ye, ev ne fikrê wan keçik û jina û zaroka ye. Êzdiyan jî di vê xirvebûnê de nerazîbûna xwe diyar kirin û dîsa daxwaz kirin ku bi zûtirîn dem keç û jin û zarokên êzdiyên di nav destên DAIŞ de bihêna rizgarkirin. Ev hate kirin ji ber ke ev teqrîben du sal û nîv heta sê sal e ev bi seda bi hezar yanî keç û jinê di êzidiya Li destê van tîroristê DAIŞ deyne û bi tirî ji ber wan her du zarokê dike xwe fecirandîn û ke xesil demax li bal çêkirîn û heke bi hezara zarokê doke wî heyne ke îdeolojiya wî bixeyirîn yanî fikrê wî bixeyirîn ber û irhab ber û teterif ji ber vê ke em har sekinan ke Semteke alimî ticahî van her du zaroka bê û ji ber ke meselen em helekê bîn heke rizgar bikin û ev tişt zîde nebe û Tevcîrkirina van her du zaroka wê rêveke şene gidî re û xesil demax li ba hene gidî jî çêdike û ji ber wê em ha nû spasiya kanalê we jî dikin û hemû gel vê dilê hadir bûn. Ema me got daxwaza me ji hemû munezematê însanî êd hiqûqî êd ken mecal însanî dişuxulin Umum Mutehîde heke helekê bibîne ji ber van. Keç û jin û zarokê Êzdiya li destê DAIŞ de û taybet ev her du zarokê ke xwe fecir kirîn. Yanî me got ev ê rê vekin ke hinekî dî xwe fecir kin û ka em nezreke muxtelif li dînê Êzdiya binêrin heke dînê Êzdiya ji van tiştayê dûr e û ev ne şuxulê me ye ne şuxulê Êzdiya ye. Ev weqfa ji ber zarokê dike li destê DAIŞ de pawêrojê diha meten ma min bi xwe menşûrek danî ser sefha xwe yanî li cewazê cewaza Amerîkî de wextê meten dibîje dibîje muwatinê hamilê vê cewazê binê li kî erdî bê li ser kî erdî bê û li bin kî ezmanî de bê li bin rîayeta Amerîka de ye û em ê em ê meten axir cindî pîveşîn û teb'en cewaza a a meten a Kenedî jî wisa yanî wextê dibêje em axir ustûl em ê herikîn ji ber te wextê rehîneyek kete kete mewqifekî bi zehmet de wextê rehînek hate girtin yanî axir cindî hata cindiyek wan heye wê jî reşînin me'elesef yanî ev wî bûna ev wî bûna ba sê sala bi hezara zarok û jin ketine destê DAIŞ de û na bi xêrî vêke jî mesela hikûmete hikûmeta xwe xwe mesela ji pişt vî miletî mesela xwe da alî û miletê xwe mesela pa miletê vê hikûmetê bû selimandna a mesela eşres dewle li alem eşres dewle irhabî ye bila dewle bê eşres tenzîm irhabî selimandinê tê û hata nuha bêdeng ev zarok weka Es'ed û Emced wê rojê hewxtê xwe fecirandîn û fikrekî î meten î irhabî sêrî de zereandîn û piştî ke meten ev terbiya a a a Êzîdiya û û dînê Êzîdiya û ilmê Êzîdiya wextê meten ev ma bi ser silametiyê de dêtê û ma ji fikrê muteterif dûr dêtê û ev tişt li dînê me de meten nête qebûlkirin çawa meten yanî eks li me vegeriya û zarokê me fikrekî pîs li sêrî de zereandin û û wê bi hezara zarokên mayîn belkî em dengê xwe digihîna a mujtema diwelî a hikûmetê di Iraqê a hikûmetê di alem hemûyê teherukek hebê vî tiştî bisekinînin belkî zarokê dike mayîn înqadê dikin. Daxwaza me ew e zarokên me û keçik û jinên me ji destê DAIŞ derkevin ji ber bi hezara êd weke Es'ed û Emced heyne demaxê wan bişon û bên xwe bifecirînin. Daxwaza me ji hikûmetê heye û ji her cihekî sewta me biçê tê, dengê me biçê tê, zarokên me û keçik û jinên me ji destê DAIŞ derêxin. Bes e, bûna sê sal destê wan de yanî gelek te'delî hatiye kirin û bila yanî zemîrê we bişuxulê. Bes e heta vê carê yanî Esad û Emced weke du kulîlka bûn hatine kuştin bi xesl demaxê wan. Me navê careke dî sal êzdiyên me dî bên û zarok me dî destê wan de. Ev berî çar roja pênc roja we hemwadî vîdeok belav û du zarot êzidî xwe peqandin bi destê DAIŞ de bûn. Bi rastî ev şuxlê peqandinê tiştê wisa ebe ne şuxlê zarokê êzdiya ye û ne şuxlê êzdiya ye. Diyana êzdiya diyanekî misalim e. Evî şuxlî nakin şuxlê wisa ne şuxlê wan in bes xesil demax jê re çêkirin û aqlê wan şoştûn evan şuxla dikin. Bi rastî heta niha nêzîka 700 zaroyî weke Es'ed û Emced wê destê DAIŞ de mayî û aqlê wan şoştîne û hasil e misteqbelen ew jî xwe bipeqîn ke ji destê wan rizgar nebûn. Belê em li vê derê sekîn îro zarok û keç û kur û xitiyar li vê derê sekinin îro ji ber dawetê dikin ji Meclislê Emin û ji Îttihadê Ewropî û ji hemû kesê xwe bînê xwe danê qerarê van zaroka û keçik û jinê têzdiya ji destê DAIŞ xelas kin. Dihête zanîn ku li roja sê heşt 2014 û ji egerê kontrolkirina bajarê Şingalê ji layê terorîstên DAIŞ bi hezarete ji êzdiya bûne qurbanî. Heta niha nêzîngê 3500 keç û jin û zarokên êzdî di nav destên DAIŞ de mayîne û gêrevbûna Rizgarkirina wan êzdiya di metirsiya wê çendê kirîna ku ewên mayîn bi heman şêweyî Emced û Es'ed biçin. Ji serê çiyayê Şingalê, Îlham Hesen, taybet bo bernameyê morkirin. Belê spas bo hevkara me Îlham Hesen û dirustkirina evê raportê û hêvîdar în ku dengê wan gihişte cihekî ku ewan keç û jin û zarokên di nav destên DAIŞ de bêne rizgarkirin. Belê bînerê hêja jî di vê xelekê de jî me çend babetên giring hebin ku di girêdayî bi êziyatiyê ve bi mêvandariya her du berêzan Celal Kano wek Serokê Komela Xêrxwaza Êsivnê tu bi xêratî bo bernameyê werkirin. Serçava bine. Dîsan jî nivîskar û rojnamevan Faiz Herraqî tu jî bi xêratî bo bernameyê werkirin. Sax bî spas. Belê ka em ji pêşê de mamosta em pirsiyarê ji te bikin kak Faiz. Belê kaka. Heka bo me di pêşê de diyar kî niho rewşa niha ya êzidiyan berf kove çi te? Piştî ku tu ev raporte jî dîtî û piştî wan her du zarokên êzî ji xwe weko întîharî hatine diyarkirin û xwe fecirandin. Dîtina te rewşa êziyan niho berf ku ve çite? Belê temam li pêşiyê spasiyeke germ a rasteyî cenabê te dikeyn û vê mêvandariyê rêz û hurmet bo tevaya bîner û karmendên Badînan Sat daxwaza serkeftinê we dikeyn. Helbet Êzidî parçeke ji mirovayetiyê. Erk tête zanîn ku mirovayetî xwe li vê çendê kiribe xwedan ser astê nêvdewletî. Rewşa Êzidiya bi rastî rewşeke zor a xirab e. Yekcar piştî hatina DAIŞ'ê û ew karesata Şingalê. Şingal mixabin cihê daxek mezin e ku serdemê îro, serdemê globalîzmê ev dewletên zilhêz, ev civakên nêvdewletî ku wesa berê xwe bidenê ku ev zilm û stemkariya here mezin li miletekî bête kirin, bê bê çû gunehbarî kirîn. Bi rastî rewşa Êziya rewşeke zor a, sext û û dijwar e. Tê te xwastin ji partên siyasî li Herêma Kurdistanê, ser astê Iraqê û li her cihekî berevaniyê ji Êzidiya bikin û ku bibine xwe bikene xwedan di vê rewşa îro de ev rewşa zor e dijwar derbas bibe. Tu dibînî yanî tu dijî berevaniyê bike, tu dibînî weke bijîn welatên biyanî, hikûmeta Iraqê ya Herêma Kurdistanê berevaniyeke cidî ji Êziya dikene? Wellahî bi rastî wek partên Herêma Kurdistanê bi dîtina min dirêxî di vî karî de vê çendê de nekirîne. Berevaniyeke bê sinûr ji Êzidiyan kirîne di hemû aliyan de, di hemû barên jiyanê de îro xwe li wan kirîne xwedan û vê gavê jî berevaniyê ji xelkê me, ji doza xelkê me, ji însanê me Ya tête kirin û destê harîkariyê di hevkarin di hemû biyavên jiyanê de digel Êzidiyan de. Her wesa li ser astê civakê nêvdewletî dîtina min harîkariyên baş hatîne pêşkêşkirin. Bes îro roj bangawaziya me bo partên Kurdistanî, bo hikûmeta Iraqê, bo dewletên zilhêz ku bi tir piştevaniyê li van însanan bikin ev ê zulm û stemkariyeke here mezin hatiye kirin lê. Şingar, bi rastî Şingal dêmînit birîneke here vekirî di dilê her însanekî de. Vê karesata Şingarê bi rastî wijdanê mirovayetiyê hejand, wijdanê ê bê wijdana jî hejand. Belê, belê mamosta Celal Ekrem Bey behsa wekû Serokê Komela Xêrxwaza Êsivnê Katobma me pêşê de behsa wê dirustkirina hizra dirustkirina Komela Xêrxwaza Êsivnê bikeyî çawa hate çêkirin? Belê. Pêşê sopa siyawet dikin bo vê mêvandariyê. Serçawa bin. Destxweşiyê li kanalê Badînan Sat dikin. Serçawa. Bi rastî em mecmueke biradera rûniştî bûn li dîwanekê. Gelek munezematê însanî hatibûne çêkirin. Li menteqa me nebûn, xas û pêzdiya jî nebûn. Wekî yanî ne mew'id em rûniştî bûn. Mecmueke em rûniştî bûn neh kes bûn. Me her neh kesa xwedayê ku me Komela Êsivnê ya Xêrxwazî da çêkirin. Piştî fetrekê şolê şolê me li gel qutabiya bû, harîkariya qutabiya û harîkariya nesaxa û harîkariya kêmderameta yê devera şêxan. Piştî hingî wextê karesat çêbûn, wextê birayên mesîhî hacer bûn ji Mûsil hatîn li sala 2007 û 8ê harîkariyeke berçav me harîkariya wan kir û heta wextê peqînê Werdek û heza erdî wextê li Wanê çêbûy hemû me piştgdarî kirî û xasan piştî ya karesata Şingarê Ewlî ya Sîpa Şêx Xidirê jî me harîkariyeke baş kir li gel wan. Piştî me moholet standî piştî karesata Şingarê ya duê li 38 me moholeta fermî ji Herêma Kurdistanê standî noka navê komelê me ye kiriye Rêkxirawa Êsivnê ya Keşepêdana Civakî. Yani ev çend sal e teqrîben ev komel hatiye dirustkirin bêjin ev rêxistin? Hewa 2006ê em di vî karî de em şûl dikin. Du hewa 2006 heta niha yanî hûn dibînin we harîkariyeke baş gihandiye xelkê ye yan jî gelek cara rexne jî li we tê nekirin? Biltekîd rexne dê hebin û destxweşî jî heyîn. Em teban sopasiya xelkê xwe yê devera Şêxan Êsivnê bi taybet dikeyn bo harîkariya wan li gel vê desteya me ye. Ya xêrxwazî me pêşkêş kirî hemû kes harîkar in xasten li qeza Şêxan û xêrxwazê tên jî ji hemû ciya harîkariya bo me virê dikin da geynîne pêtiviyêt alemê bi cî bikin. Belê mamosta Faiz bo ku nivîskarek û rojnamevanek jî kem tu yî bernas ku dîtina te niha êzidî çi bikin da ku careke dî mala xwe ava bikin? Çi pêtiviyê îro êzidî bikin? Bi dîtina min êzidî tiviya mala xwe ava kin, rêxistinekê organê xwe çêkin, rêxistinê xwe dirust bikin, hevgirtineke bi hêz û mukum peyda kin. Her wisa tiviya li ser prensîpê mirovatiyê kar bête kirin di nava êzidiyan de. Êzidî îro em naxwazîn ku êzidî bi awayekî teşenicî an ku muteasib an demargêrî kar bête kirin. Berova ji vê çendê ku li bîra min tê demê salên heştiyan demê çekdariyê ser wî demî de kar dihate kirin bo stablişkirin û damezrandina sîstemekî dîmokrasî ku li ser prensîpê mirovatiyê, wekheviyê ev prensîp ev sîstem bê avakirin. Ser wî demî de ev ferq û cudahî nebû. Tenha kar hate kirin bo hawlatîniyê. Me dixwest ser wî demî de em rejêma faşizmî biroxînîn. Ser wî demî de kar hate kirin bo roxandina diktatorîzmê û bo avakirina sîstemekî dîmokrasî ku tenha li jêr sîstemê dîmokrasî serederî li gel însana tête kirin wek însan. Ji bilî ku ez êzidî bim an misilman an mesîhî an her diyanetek an her netewek serederî tiviya gel însan a. Hedefekî mişterek hebû hema pêk ve. Her wesa xaleke hevpişk hebû xala mirovatiyê. Ji ber ku mirovatiyê mirovatî bi dîtina min ji her tiştekî bihêztir û û quwettir e. Fe îro roj tiviya em wek êzidî û tevaya kêmenetewa, kêmeayîn em bibîne mirîdê avakirina sîstemekî demokrasî ku li ser binemayê mirovayetiyê bê avakirin. Tenha ev e berevaniyê ji mafê kêmeayîna û kêmenetewa diket. Yanî wekî gotî çû ew nîne ku herêkê aliyê hizba xwe karê xwe biketin bes aliyekî dî jî êziyatiya xwe lêk bidin û mala xwe ava bikin. Herêk aliyê hizbiyatî bila li aliyekî dî bidin. Temam, hîviya min, bangawaziya min bi wan kesayetiyên ku yên siyasetmedar û rewşenbîr û her wesa bo civata ruhaniya Êzidiya û bo berêz mîrê Êzidiya û her kes bi erkê xwe bizanet ku ev zilm û stemkariya here mezin sertaserî dîrok li Êzidiya tête kirin, bi erk bizanet ku rêxistinekê peyda bikin ku ew jî di şiyan de bi fişarê bixine ser partê xwe yê siyasî. Di cihê xwe de, di Herêma Kurdistanê de, li Iraqê li ser astê Rojhilata Naverast ku ew jî hebûna xwe dirust bikin û fişarê bêxine ser, ew jî organên xwe dirust bikin. Belê mamosta, çi bit gelek no bînerên me bin bijin babetên du cida ne, aliyekî Komela Xêrxwaz aliyekî dî jî behsa rewşa Êziya bi giştî em dikin. Mamosta ka tu bê danana bijîn endamên wê komalê ça tê danan? Aya Hewa 2006 heta nû her nifs endama yan jî piraya hilbijartina ça tê danan? Na sê xolê hilbijartinê me yê dikirîn heta nûka û nûka wextê me têk lê kirî Komela Êsivneyê Xêrxwazî û Rêxirawa Êsivneyê Keşepêdanî xoleke nû dihête kirin û bi dengdan yanî rêveber. Her çend ê bite dengdan her çend sala Pêrewê me de her çar sala carekî bû bes li îctîmaa ya ama cemî me kire du sal du sala carekî noka li heyva niha bêt înşela xola çarê dête encam dan. Hewa çi harîkarî kîne bo xelkê? Aya hûn harîkarê te bes bo Êzidiyan a yan jî berfirehtir lê Hem berî noka gote te wextê karesat bi serê fela hatî û ji Mûsil revîn. Harîkarên madî bûn çawa bûn? Madî û muhtaciyat wan xwarinê û nivînka û evan ewa me xirayê dayîn. Na heta me berdewam in hûn? Heta me qet berdewam in. Xasan piştî karesata Şingarê me şolê xwe kirine Pena ev nazihê hatîne qeza Şêxan me ewlî rêk xistin û me kirine pênc qita û her pênc qita me tenzîm kirin me cîb wan dîtin û xanî dîtin heta kamp hatine danan hikûmet îstîlam kirin ji me bi sopasî ve. Belê gelek cara dibêjin ku ew harîkariyê tên bi dirustî nagihine wan yanî aliyê komela we baş aliyê kidî beş wan malbata yan. Yani ew penaber ne dibêjin ew van kavila de dibêjin bi dirustî nagihine wan. Rêz û îhtiram bo Naziha min a hey. Ya ji wan were bi her koma tişt bo me têt û min xwe hildigirîn. Tiştê gelek carî bi telefonê dê yek bêj tema meselen 500 dolarî dike me min kiriye xêr bo Naziha. Berî 500 dolarî bihete me em wî diravî serf dikin yek ji berîka xwe bîn me derê ji berîka pîraw dê bîn me derê berîka endamê xwe yê dî bîn me derê heta ew dirave digihate me em wî diravê digehînîne wan wan muhtaca. Belê Mamosta Faiz Sekan bîne alî kî dibe ku boçî zorbeya Êzîdiyan îro keş berpirsên Êzîdî netrazîne yanî gelek caran torê komelayetî çi bi tu mutabeyê dikeyî yanî her berpirsekî karekî biketin tentî selîvî dê bira ji zebretî yan jî dê hindek nivîsandin ser êne nivîsandin boçî zorbeya Êzîdiyan niho ji wan berpirsan netrazîne yanî ew berpirsine çi bikin baş. Mebesta cenabê te ku siyasetmedarên Siyasetmedarên Êzîdiyan. Belê siyasetmedarên Êzîdiyan. Mixabin mixabin yanî cihê daxeke mezin e ku Bi rastî tête xwestin ku ez ez nabêjim ku bi erkê xwe rabûyne bi şêwekî rêk û pêk an na jî bes dihate xwestin ku ew siyasetmedar bi rastî di çarçovê parta xwe û peyrew programê parta xwe ya siyasî de kar diket. Dihate xwestin ku di di cihê xwe de Di postaya xwe de ew di şiyan de bit ku ew jî berevaniyê ji mafê gelê xwe, însanê xwe yê êzidî jî bikin ji ber ku zilm û stemkariyeke dîrokî lê hatiye kirine. Ji ber vê çendê heker bi rastî em dixwazin ku siyasetmedarê me rewşenbîrê her her kes sîstemekî mirovayetî ava biket. Belê. Mamosta Celal vê dimayê we çend malê bêjin hêlînê semiyane we çêkirîn. Em berî biçîn berî pisyarê ji te bikin me raportekê em ê raportê bînî paşê em zivirîne. Belê bînerê ja daniha jî em hûn raportekê bînin ser duristkirina hêlîne ser bi semiyane ku li Şêxan hatiye duristkirin ji layê Komela Xêrxwazê Sivnê û rêkxirawa Heyv Peyvîn ez bêjim ya Elmanî û morkirin dê berdewam bin. Piştî karesata Şingalê û ew nehametiya here mezin li derheqa xelkê sivîl û bêguneh hatiye kirin ji aliyê gropên tîror ve bi sedan zarok bê day û bab man û jiyaneke pir îş û derd û kul diborandin. Lora hizra dirustkirina hêlîna sêbiya ji aliyê Rêxirawa Heyvpeyvîna Almanî û digel Komela Xêrxwazên Êsivnê hate dirustkirin da ku hindek ji îş û azarên wan dûr bikin. Hêlîna sêwiya Şêxan fîkra wê û û bîdaya tesîsa wê hate danan li gel munezema heyvpeyvîna Almanî wextê hate nikma got em dê de'ma we keyn. Piştî piştî me dîtî bi ennehu zarokêt me êt Şingalî xaseten piştî van ehdathêt êt êt 2014 me dît parsekirin zav bû. Li ser şari'a. Hedefa me ew bû em vê parsekirinê qet'a keyn li şari'ê û em bînîn wan zarokêt êt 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 net yêt te'lîm kirî û êt naçine medresê û wî cewî bîne derê cewê meselen herêkê bavê xwe feqid kiriye yan herêkê xwişk û birayekê xwe feqid kirîne em bînîne êt xaniyekê bikeyn û em şiûrê yê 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 aîlî bideynê şiûrê meselen ê babê û yê deykê û û bi nefsel weqt jî em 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 muraata wan yanî wekî gotî muraa şiûrê wan bikeyn û em wan bi xwedan bikeyn û wan ehem şî ehem şî ya ji xirê muhimtir em wan bibeyne medresê û te'lîma wan em heta serî bibeyn serî. Hedefê me dîsa ew e em em muanatêt wan em em kêm keyn û ekîd emelî mewcûd e bêne û hemû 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 kes û karêt wan bizivirin û ew bi xêr û xweşî biçine xanît xwe û bizivirine Şingala xwe careke dî înşallah. Teatif û serdan et mustemir in ji qibelê munezemata û rîcalê dîn û û bi sura ame eş qaymeqamî û heta di bin de. Zarokên Êzdiyan, ew yên li nav hêlîna sêwiyan li Şêxan dijîn, bi tiriya wan xelkê devera Şingal in. Ew yên piştî karesata Şingalê kes û karên wan bûyne qurbanî û di gor gotina wan ew xwe biyanî nabînin, wekû xêzaneke yekgirtî jiyanê li gel yek dikin û bi hêvî omêd in ku careke dî day û babên wan rizgar bibin û bijne bin himbêza day û babên xwe. Qanc mamê min Celal e, Sta Celal e, Pîr Awdiya, Mam Azad e, hemû ji me re diqancin. Xwedê em heta min sax ne em harîkariya wan ji bîra nakin. Ew li ser serê me, ser çavê me heke ne ji wan ba em nedieyîşîn. Bi Xwedê li kampa de em rezîl bûn. Bê dak û bab ne şixulkarekî me heyî, ne yekî mezin li nêv me de heyî. Ne bi Xwedê kes û karekî me nîne. Êd heyî hemû kuştin, 14 bûn hemû kuştin. 21 keçik birin, kitekî me nehêle. Ez ê li Şêxanim li Hêlîna Sêwiya. Dayik û bavê min li Sîbayê de hatine girtin. Xwişka min niha li destê wan de ye. Me gelek hêvî heyne ew bo me zivrîn. Mamostayê me gelek baş in, me çi divêt bo me tînin serederiyek baş digel me dikin. Piştî karesata Şingalê bi hezaran zarokên Şingalê simiyan man. Dîsan hizra durustkirina hêlîneke sêwiyan ji aliyê rêxrawên sivîl û rêxrawên mirovayetiyê ve hatiye durustkirin. Nuha jî hêlîna sêwiyan li Şêxan hijmareke wan zarokên simiyan bi xwe ve girtîne. Ew zarok jî bi hêvî û omêd in ku careke dî kes û karên wan ji destê hov û dirindên DAIŞ rizgar bibin û şad bibin bi rizgarkirina wan ji Şêxan Qayîd Şingalî Badînan Sad taybet bo bernamê mor kirin. Gelek memnûn spas bo hevkarê me Qay Şingalî û dirustkirina evê raportê bir mamoste Celalekan bêyîn bêjîn dirustkirina evê malê çawa bû qet û man behsa bêyên van dirustkirina mala hêlîna sêwiya. Belê. Munezemeke mecmueke profesorêt Elmanî ne, ew bi xwe êzdiyêt Tirkiya ne, Doktor Irfan û mecmueke li gelê û hindek stadêt profesorêt Elmanî ne jî li gel wan. Komeleka çêkirin bijnê hevpeyvîn yanî navbeyna êzdiya û fala û bisilmana de. Ew bûne komelek. Herêkê meblexekê hedid kirî bi wan. Bêje piştî malê êzdiya şik Li devera Ewlê, menteqa Ewlê li Elmanya, ew malê Êzdiya jî wê harîkariya wan dikin û Êzdiyê wê derkê jî harîkarî dikin û feleyê wê derê Elmanî û felê Nazihê çûne wê derê jî hemûyê harîkariyê dikin û ew harîkariye tê tenik me piştî me ê ku dû dîtî mercekî wanî hebû ku em xwebexş şor bikin wek rêkxirawayê Sivnaka Geşepêdana Civakî. Bes gote me lazim hûn moleta fermî ji Herêma Kurdistanê bistînin bo vekirina van hêlîna. Me piştî em çûnin birêz Qayimqamê Şêxan bi sopasî ve gelek keyfa wî hat û nefsa rojê de kîtaba me çêkir û virê kira parêzgeha Dihokê û parêzgera Dihokê jî cenabê cêgirê parêzgarî gel Doktor Basil li Cîda kîtaba me çêkirin wan virê kirine geşepêdana civakî nik kak Hisên Elî. Ewê jî bi sopazî ve yanî gelek keyf û xweşî ve kîtab tewqî kir û muwafeqa da me û me îna qayimqamiya Şêxan û piştî me vekirî şik huzûriya Babê Şêx û mezinê rical dînê tê Êzidiya û yê Mesîhiya û yê birayên misilman hemû hazir bûn û heta kak Hisên Elî mudîrê civaka ya Dihokê hazir bû wê vekirinê de. Belê ino çend zarok li wan hêlîna de heyne? Çend hêlîne du ne yek in? Me êka vekir yê vekiriye şêwekî fermî ya duwê jî Em ê li berê ku dirust kirin, me ya dirust kirî hindek zarokê tê de, bes me li bera em mestir lê bikin. Bes me li vê derkê hîviyeke heyî para bitir zarokê bêdey ku ba me divê em wan bînîn di van hêlî Ewa projek heye ku ev no bêteyn ji mereka mezin bêjin nava kampa de çi bid hebin ev zarok newe projek heye ku ew ji bêne Li vê derkê ayê de qarin îmkaniyat û heyne ku wan jî Ew munezema harîkar e li gel me. Ew ê munezemeya gotî heta hezar mirovî zarokî hebe dibînin di hêlînê sêwiya ken. Em hazirîn wekî her hemû dabî ew ê wan mihtaciyê wan em cîbecî bikin heta kuliya xilas bin. Yanî ne bes bo salekê û duwa. Yani me bêjin heta hezar zarokê ji hûn dikarin xwedan kin gel bêjin rêxirawa hevpeyvîn harîkariya bikin. Harîkarî berdewam yani heyvane bo tê Heyvane ne belê heyvane. Em raporta mesarîfa bo wan virê dikin. Ewî mesarîfê me serf kirîn ew bo me virê dikin û em şolê xwe birêve bikin. Belê mamosta Faiz Hekan bey bêjin aliyê roşenbîrî gelo bi dînata roşenbîrên êziyan Karîne dengê Êzîdiyan û êş û azarên Êzîdiyan bigihîne derekê? Belê temam. Li pêşiyê ez dixwazim ku kesê rewşenbîr bidime naskirin ku kî rewşenbîr û Muşkîlata no rewşenbîriyetî. Rewşenbîr û çalakvan heta no her çi rabû dê rabê xwe nivîsî çalakvan lê nizan mana çalakvaniyê çi ye? Di nivîsî rewşenbîr nizan rewşenbîr çi ye? Belê temam. Belê. Ez dixwazim dema nasandin vê çendê ku Rewşenbîrî bi xwe çi ye? Bi zimanê erebî dibêjin Ethaqafe hiye themratu temerruz bil heyat anku. Berhemê danûstandin û serêderîkirin digel tevaya terzên jiyanê, corên jiyanê têne kirin, her ji destpêka mirovatî heta vê gavê ew berhema dibite rewşenbîrî û em dikarin bêjîn rewişt û tîtal û dav û nerît û her wesa her tiştekî tu dibêjin însanê rewşenbîr jî ew e yê li her tiştekî hemû tiştî dizanit û tiştekî jî hemû tişta dizanit. Anku profîşînela yê pisporet biwarekî de û pêzanîn derbarê biwarên dî yê di jiyanê jî de anku backgroundeke baş heye. Derbarê vê çendê jî di biwarê rewşenbîrî de çend kesayetîn heyne meselen hizirvanên mezin, fîlosof hebûyne derbarê vê çendê gotîne wek hozanvanê yê erebê sûrî Nezar Qebbanî derbarê rewşenbîriyetiyê dibêjit, dibêjit, Ethaqafetu ya seyidetî leyset fî ededil kutub elletî eqrauha welakin fî ededil risasat elletî atliquha. Eve vê çendê digehînit ku rewşenbîr tenha têra naket min backgroundekî baş, min pêzanînên baş derbarê jiyanên hebin. Eve têra naket ku bêjine min eve ne kafî ye ku bêjine min eve însanek rewşenbîr e. Rewşenbîr tiviya xwedan helwîstekî wêrane be î wêrek bit, her wesa bi serederîkirina xwe saxletên baş hebin, doza gelê xwe bişopînit, berevaniyê ji maf û gel û welatê xwe biket, xwedan bîr û bawer bit, sebr û aram bit, rêzê li îradeta gelê xwe bigirit, yê curet bit bi bo berevanîkirinê ji mafê gelên xwe. Her wisa çendîn kesayetiyên dî hebûyne derbarê vê yekê wek John Bal, John Jean Paul Sartre xwedanê elwicûdî ye hebûnê. Evî jî derbarê vê yekê digot, got rewşenbîr ew kes e ku tifnaxwe serê xwe di her biwarekî jiyanê re diket. Ku her wisa Îhsan Ebdulqedûs jî Romannivîsê Misrî ewî jî behs li vê çendê dikir digot ew kese xwedan îradeteke yanî îradeta temerridê ye, îradeta nerazîbûnê ye. Ji ber wê çendê ji bo çî rewşenbîr berdewam nerazîbûna xwe dite diyarkirin, gotin îradeta temerrid. Ji ber ku ew têgehê wî ew têgehe ye. Ferq û cudahiyekê di navbera hizrên wî, hizrê ew ew planê ku ew pê hizir diket û di navbera riyalista wî waqi'ê wî ferq û cudahiyeke mezin heye. Ew di ezmeke heyatî de, ew di qeyraneke jiyankirinê de derbas dibit. Lew ew dixwazit planeke nû dirust ket ku ew bite çêkerê bûyeran di jiyanê de. Ew serkêşiyê lê biket, ewî pêşxer bit di çareserkirina êş û elem û hevpişik bit di êş û elem û jan û azarên gelê xwe de. Sebaret rewşenbîrê Êzidî wek cenabê te amaje bi vê çendê dayî. Rewşenbîrê Êzidî her çend e nayê tecudakirin ji rewşenbîrên sertaserî cîhanê an jî yekcar Rojhelata Naverast. Rewşenbîr, nizanim dîtina min vê gavî tevlîbûnek peyda bûye navbera însanê rewşenbîr û siyasetmedar. Mixabin cihdaxek mezin e, piraniya rewşenbîrên me girêdayî partên siyasî ne. Ew rewşenbîrê girêdayî partiya siyasî jî bi teviya milkeçiyê bo parta xwe ya siyasî biket û di çarçovê Peyrew programê parta xwe ya siyasî de kar diket. Her wesa bûye dar bi destê siyasetmedaran. Yanî mixabin cîhêdaxek mezin e tiviya ew serkêş ba, ne siyasetmedar. Belê ew vê gavê îro roj bûye ereba bo siyasetmedara. Bi rastî rolê ê rewşenbîrî rolekî bînim dîtina min rolekî herê lawaz e. Mixabin yanî gelek cara rewşenbîr bita egerê wê çendê ku gelek kesanên bêjin siyasetmedarên ku ney rewşenbîr tiştekî ji dinyayê nizanitin ew bita egere ku ew bi ser bikevitin û bi xêra wî rewşenbîrî ku tiştê dixwe xireka bo re ew ketin. Wellahî dihate xwestin ku rewşenbîr hebûna xwe bidet pêş. Xwedan doz bit, mebdeî bi di karê xwe de. Rewşenbîrkirin, rewşen hizir ew e ku tu civakê xwe berev pêş de bey. Bi merema, bi mebesta ku pêş êxistina jiyanê, peydakirina jiyaneke bextewer bo tevaya mirovayetiyê, bo avakirina sîstemekî pirî mirovayetî Belê mamosta me peywendek heye paşê min zibirnê we. Belê. Alo şev baş. Şev baş ser çavan. Kak Mirad, ke di vê hefteyê de çi hebû li Şingalê, çi tiştê nû ji gorepana Şingalê hebû bo me û bînerê bernameyê mor kirin bêjî? Belê Kak Ekrem, şevbaş ji te û hemû bînerê Badînan re. Kak Ekrem destpêkê ka weka her car ji senger û çeperên berxwedanê em dest pê bikin li Çiyayê Şingalê. Ev heftiyek borî ez bawer im hîç rûdan li nêvbera hêzên Êzidî ji Midîvanê heta nekî bi Herdanê ti tişt nehate rûdan lê li milê Tilehferê tiştê ku li sînorê Şingalê de rû dayî çekdarên DAIŞ'ê çend cara hewl dan êrîş bikin li ser Foca Lalêş di wir jî bersiveka tund ji aliyê Heşdê Şe'bî û Foca Lalişê ve hate dayîn ku bi mixabinî ve xortekî bi navê Amir ji Xanesorê di wir hate şehîdkirin. Ji aliyê din jî ve kaka Giram ka em vegerin sibaret di Çiyayê Şingalê li ser bûyera hatî qewimandin û her du zarokên Êzidî ka Emced û Es'ed ji aliyê çekdarên DAIŞ'ê ve hatîne hazirkirin ji bo êrîşa xwekuj pêk bîne li nav Mûsilê de. Di vir îro ciwanên Êzidî û çalakvan û rojnamevanê Êzidî wexteka îstinkarî li serê Çiyayê Şingalê li saha jê re dibêjin Mihema Ebdo saheka serhildanê nû dest pê kiriye ku bê ti alên siyasî û cihê siyasî mudaxelê bikin, di vir jî gelê Êzidî piştevaniya wan ciwana û wan çalakvana kir û weqfeka gelekî baş derbas bû. Ji aliyê din jî ve sibaret li ser rewşa miletê Êzidî li Çiyayê Şingalê Kak Ekrem Ka çend cara nimûna me pê daye deriyê Sihêla. Lê bi mixabinî ve heta nihanekê ew mesele nehate çareserkirin û awareyên serê Çiyayê Şingalê rewşa wan di rewşeka zehmet de ye ji bo nebûna pêtiviyên rojane. Li Şingalê ev hebû kak Ekrem em ji we re Belê dest xweş bo Mirad Xaltî hevkarê me li Şingalê bo van pêzanîna. Belê mamosta Celal ekem bîne alê ku ev hêlîna sêwiya we çêkirî ay çi kar bo te aş alê bêjin zanistî beş alê tenduristî be tiştek tun çawa rê be diben wan. Her wekî zarok li mala xwe dayik û bavê wî pê mesûl in û îlaca wî, medresa wî, Muamelatê wî yê fermî yê li dewairê resmî wekî hewiyê, wekî cinsê Iraqî, wekî cewazata, wekî muamelatê wan ê şehîdkirina bavê wan, hemû muamelatê wan, hemû pêtiviyê wan em pê mesûl în. Yani noş alê bijî sexlemiyê ve wan jî ki durist e. Alê medresê wan çine medresê? Hemû dibene medresê û cînarê wan pêçka çin em wan trimpêl me yê bo wan girtîn, trimpêla diben û tînine medresê û mutabea wan dikin li medresê û li malê. Rêkxirawê dî seredana wan dikin bo harîkariya yan jî we dengê xwe gihandî hindek rêkxirawe ku bên harîkariya we bikin. Xwedê gelek rêkxirawe xaseten yê ti Hewlêrê wekî şebeka Neynewa Munezemat el-Mujtema el-Medenî Kak Şêrwan Doberdanî yanî bi ciddî harîkarê me ye wekî rêkxirawa Barzaniyê Nemir ew jî Bi cidî harîkar e li gel me û dam û dezgehê ê şêxan ji Kak Elî Ewnî, Qayimqam, Kak Cemîl Mudîrê Rêaya Îctîmaîya ê Sivnê berdewam pirsiyara me dikin û mutabea me dikin û muhtacên me cîbecî dikin. Belê mamosta Hakan Bîn Elîdî niha tu li wexo bijîn hem nivîskar û rojnamevanek tu vê qerebalixê dibînî tu ya di Facebookî de yanî yê pişte jorê dibêjî çi te şerekî de. Evê qerebalixê çawa dibînîn di navbera van kesan de evên ku her car dê menşûrekî nexwarê dê hindeka bilind kin, dê hindeka kind kin û hindeka bilind kin. Evê diyar dê çawa dibînî tu? Dîtina min ev e wek dibêjin sû îstîxdam e. Bi rastî ev teknolojiya îro ku peyda bûye ji bo xizmetkirina mirovayetî ne ji bo wê çendê ku yek û du bişkînin an mane min destpêka wê got. Bi rastî rewşenbîr tiviya xwedan helwîst bid mewqif bid. Ne ew kesê ku her kes girêdayî parta xwe û dixwazit yê dî bişkînit û partiya xwe bitir berevaniyê ji partiya xwe bi tinê biket. Ne berevaniyê ji hebûna xwe biket, ji hebûna însanê xwe biket, ji hebûna civakê xwe biket. Belê. Heke em bînin aliyê zanistî ve birênîn mamosta. Gelo vê karesatê çi kartêkirin aliyê zanistî kiriye? Bijîn qotabî xwendkarên êzidiyan. Kartêkirinek ji ser wan kiriye ku îro ka bijîn çike paş ve biçin ji aliyê xwendinê wan ve yan jî bitir wan nihan de ku îro bitir pêş ve biçin û pilên meztir bi dest xwe ve bînin. Talebê me Şingarê Êzdî. Ev karesatê çi kartêkirin ser wan kiriye? Belê tamam ekîd çû pênevê di karesatê yanî kartêkirineke here mezin di biwarê zanistiyê de peyda kiriye û xelkê me derbeder bû. Xelkê me dabirîn peyda bû ji navbera qutabî me û biwarê zanistiyê de û kartêkirineke here mezin çêbûye di vî biwarî de ekîd çi pê nevêt. Belê mamosta ke pisyara me carê ji me kir berî çend deşik na di nava kampa de nêzîk gelek kamp ew tên. We seredana wan kiriye ku ewan zaroka ji bînin xwe yan jî xêzanê wan çawa Serederiyê li gel wan dikin ew ê di nav wan de gelek kampanya tên bi rastî jî rexne li mal li badê wan têne kirin ew rexne li wan têne kirin ew ê di nav wan de zarok ne ew ê bê dayik û bab ku hindek girîngiyê bi wan nadin û îhtîmamê bi wan nakin û. Bi rastî me gelek hewl dayîn em wan zarokê di bê dayik û bab bînînin xwe belê mixabin hetano ke êk malbata bi tinê ya bê dayik û bab ya keftê destê ya li nikmel hêlîna sêwiya de. Me diviya ew bin ew yê dibê dayk û bab de harîkarî bitir bid bo wan de harîkarî yanî îhtîmale bitir dê em pêşoz bîn bo wan dayka wî ne li gel bid bavê wî ne li gel bid em em me gelek muhawele jî kirin dê bêjit wela ez dest nadem ez dil nahêlim ez kurê xwe birazê xwe yan kurê birayê xwe yan kurê xalê xwe ez virêke me malê extî ne mala extî me hêlîna sêwî ye Mecmueke êzdiyaya wê radibin îhtîmamê wan dikin wekî deyk û bavê wan û me hîvî heye ji wan kesa ew ê birazê wan yan jinik bit kurê biraykê wê xwişkê kîjê biraykê wê li nik wan ewan bidene me û bîne nik me û bila mitabea me bikin heyvekê du heyve sê heyve heke qisûriyek dîtin heke xelteyek dîtin tîcayê me bila bên tiliyê xwe nav çavê me kin bêjin hûn ê van xelteya dikin. Ewan biçûka medrese wan, siheta wan, xwarina wan, hemû cilkê wan. Çawa bişte bavê xwe pêlava min e diriyaye bo min bikire, em hosa wê tê ber min sekinî, bişte min qemîsê min î diriyaye. Yan me nok her malekê me rêveberekê danê. Ew rêvebereke niqarit şola wan nekir, îtisalê me dikir. Em xwe me nevêt em gelek biçîne nav wan, de şiûrê bi neqsê nekin. Belê mamosta bêjîn hej destpêka karesata Şingalê heta niha. Teqrîben bêjin rojane şandek dê beriv welatekî biyanî be çi şandek dê biçite mesela parêzgehê Iraqê yan jî li Herêma Kurdistanê diçitin. Heta niha ez bi tu jî yek ji wan bî çi bi tetano jî te navaroka wan şanda te nezanî çi ye erê çoyîne çi ye çî kirîne çî gehandîne çî bi dest ve înayîne heta niha jî kes wan şanda nizanin tu vê çawa dibînî? Berî ez bersiva vê çendê bidem min dixwest derbarê ew pirsyara te kirî dirêjahiyê pê bidem sebaret mesela zanistiyê wextê cenabê te vê gavê gotî helbet dirêxî di vê vê çendê de nehatiye kirin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê berheviyên baş kirin, qutabxane bo qutabiyên me vekirin, qutabiyên me li gelek kolêca û û înstîtiyota û li gelek ciha hatine wergirtin û û di her biwarekî de hevkar bûyne Hikûmeta Herêma Kurdistanê di hemû yanî biwarê zanistiyê di hevkar bûyne di vê çendê de bo xelkê me. Sebaret şanda bi dîtina min ev e heker ev şandê ku çin bo dervey welat an nav welatî de an li her cihekî tivî heker ev şand şandê ku fi'len di rêxistî bin û nûnerên xelkê me bin dê li astekî baştir bin, dê êş û elem û jan û zarên xelkê me, însanê me yê êzîdî dê gehîne cihê êşolejê û çareserî dê bo wan êşê wan ête kirin. Lê mixabin gelek ji wana wek şand, şandên partên xwe yên siyasî ne an şandên girêdayî. Çend eşîretan e, mixabin ve cihê daxilka mezin e. An şandekî wastegeriyê hatîne destnîşankirin çend kesayetî û ku ew bi xwe nûneratiya Êzidiyan nakin û Êzidî nûneratiya wan jî qebûl nakin. Belê yanî heta no bêjîn tiştê pêşçûyîn mesela her şandekî mesela çi bida Amerîka Elmanya ne pêtivî bû ku dema zivirin ew şande bîne nav xelkê xwe nav Êzidiya mesela rûnên û cihekî rûnên bêjin ya be eva Miqatê me ne ev e, tiştê me kirî ev e, tiştê me gotiye wan ev e. Lê heta niha kes nizantin. Hema diçin şandek diçin hindek wê nayên nexwarê û dê ew kin. Berî her tiştekî ez destxweşiyê li her însanekî dikem, her kesekî, her şandekî ku mebest ji çûna wî xizmetkirina Êzidiyan bit. Lê bi rastî tê te yanî hate xwestin ku ew bo Êzidiyan diyar kin Mebesta wan ji çona wan çi ye, peyre programê wan çî çi te, ew dixwazin çî bikin bo Êzidiyan, ew dixwazin rewşa Êzidiyan berev kîş asoyî ve bibin. Bele. Bele mamosta weko bêjîn Komela Xêrxwaze Êsivnê û dîsan Hêlînê Sêwiya we dengê xwe gihandiye xelkekî dî ye, rêkxirayê mezin, rêkxirayê biyanî bêjin ku bitir harîkariya wan bête kirin van Sêwiyan yan jî bitir harîkariya Komela Xêrxwaze Êsivnê bête kirin. We çî pêngav havêtî ji bo vê çendê? Xwedê me hevpeyvînê tên li gel gelek rêkxirawêt xastan êt devera me êt Badînan û Erbîlê jî me wê tên û harîkarî berdewam in ji hemû cihata me. Em harîkariya wan dikin ew harîkariya me dikin vî xastan bi aliyê îxtîma ve. Niha çî pêtiviye bête kirin bo wan di vî demî? Xwedê noka em haliyen em ne ka hêlînê sêwiye em ne muhtacî yani hind munezemat û bên û harîkariya me bikin. Çunku em teqrîben muktefî ne bi harîkariya munezema hevpeyvîna Elmanî. Bes me em tarî memnûnîn her êkî bêt Destê herîkariyê dirêj ket bo çî bo hêlîne sêwiya bit yan çi bo awarê devera şêxan bit. Xasan li muxeyemata li kampa herîkarî gelek dane wan bes yê di nava senterê qeza şêxan de nav nava mehetê de nava beedrê de herîkarî kêm gihane wan me divêt herîkarî bi wan jî wekî hemû herîkarî kampê dijî bin. Bile mamosta Faiz, her çend rojeke em dê bihîsîn ku li Şingarê êk hate kuştin, ku bê kes bizantin ev bêjin yek gencekî êzdî yan êkî êzdî dite kuştin, bê ku bizanin eger çî hatine kuştin û kî destê kê tê de hatiye ew kirin. Duhî jî ku gencek bi navê Deham bêjin Xelat Mecîd Gencekî feqîrî ew duhî hatiye kuştin ew jî kes nizantin. Dîtina te bo çî ev karin li Şingarê çê dibine? Eya hebûna gelek partên siyasî wêrikê de, hebûna gelek hêzên leşkerî wêrikê de ev e ev feraxe çêkiriye yan çawa? Belê temam her çend li destpêka wê behs hate kirin ku rewşa Êzidiyan bi tevavî rewşeke zor e sext û dijwar e û bi taybet rewşa Şingarê Rewşeke zor e, ne xweş e û ne li bar e. Hebûna partên siyasî yên cuda cuda û hebûna çendîn hêzên cuda cuda ev e û nebûna ez dixwazim ez dikarim bêjim wek beralayek jî heye di aliyê yasayî de, di aliyê asayîşî de, di aliyê aramiyê de aramî ne li astê pêtivî ye li Şingarê de. Lewa ev e dibite egerê Têkdana rewşa Şingarê di teegerê ku kesê ku kesên me ku însanê me êzidî kesê me li wê deverê bibite qurbaniyê nebûna yasayê an nebûna rêxistinekê. Belê mamosta demê me ji nema heke peyva te dumahî çi bitin? Peyva min a dumahîkê ez dixwazim berî mirinekî ku ez bibînim êzidî hebûna xwe bidin pêş û li astê pêtivî bin û rêxistinên xwe dirust bikin ku ew jî wek her miletekî vê dinyayê û zilm û stemkarî êdî nemîne di ser êzidiya û keç û jinên êzidiya û zarokên êzidiya, zelamên êzidiya ji destê vê van tîrorizmên DAIŞan bêne rizgarkirin. Herwesa hîviya min ew e ku cîhaneke ye vala ji kuşt û kuştariyê û. Serxwebûna Kurdistanê ew jî hîvî û umêdên me tevaya ne. Gelek spas. Mamoste Celal heka peyva te di me yê bi kurtî çi heye? Wela hîviya me ji wan kesan e ew kesê di zaroyê di bêdayî û babin nik wan harîkariya me bikin û bînine nik me li malê sêwiya li xêlîna sêwiya li Êsivnê Em dê memnûn bîn û gelek spas. Dest xweş. Spas bo Mamosta Celal Kano Serokê Komela Xêrxwaza Êsivnê. Gelek memnûn piştdariya te di bernameyê me kirin de. Dîsan spas bo nivîskar û rojnamevan Fayez Herraqî ku piştdar bûn di bernameyê me werkirin de. Belê bîner hêja niha ji me tîne dimaya vê xelekê ji bernameyê me werkirin heta çarşembeke dî babetekî dî mêvanekî dî bin çavdêriya Xwedê de bin.